مالا زاروکن بسرپرشتل دهوک وەکو پشتەوانی بۆ ماڵێن زارۆکن بێسەرپەرشتو ji bo ku têkilî teknolojiya û cihana internetê bibin. Kompanya Fastlinkê çendîn karên xêrxwazî li malên zarokên bêserpirişt û nexweşên otîzmê li dihok kirin. Ev tişte me bû çi kirî? Me interneteka bû peyda kirî, televizyon tiştek û ew li vê re bin, ew jî halê we bi halê xelkekê bizanin ka alem geştekê rê, teknolojik geştekî rê, hinde fayda ji vê mufayê bibînin, ji vê teknolojiya me bû dabîn kirî. İnternet me bû dabîn kirî û wesaîlê dijî me bû ders kirî. Sînemaya taybeta bû danayê dîsa interneteka bê beramber teman wexta jî hindek wanet zanistî bi wan ku wan evê qutabî bike pê fêr bibin û dîsa jî ew in evê yariyê zaroka ku bişên wextê wan yê ferax bişên demî gel van yariya wekî zarokên dîtirên xelkekî dîtir evê xudan dayba ku ew jî bejdar bin û dîr nekevin şevî babetê. Helbet danana jorên yariya û pêdiviyên keyfxweşiyê ji bo zarokan. Zarok jî dilxweş kirîne. Gelek spas bûma tiştît îna di Fastlinkê gelek spanî kenanî gelek tiştît bûma îna dîn gelek spasî wana dikem em pêvetra xwe lebot kirin gelek spas. Li Sinûrê perezgeha dihok nêzîkî 36 zarokên bêserpirişt hene. Zêdeberî nexweşên otîzmê û herîkarîkirina van zaroka xendeyekê texte serlêvên zarokan û çavdêriya xêzanî jî daxwaza bitir herîkariyê ji kompanya û xêrxwaza diket. Şirve Xedir Kurstan News, Duhok.